Donald Trump, berdevka berê ya Wezareta Derve ya Amerîka Morgan Ortagos kire alîkara nûnerê Serokatiya Amerîka ji bo Rojhilata Navîn. Morgan Ortagos weke dosteke Kurdên Rojavayê Kurdistanê tê naskirin. Her cara ku behsa Kurdan hatiye kirin gotiye divê Kurdên Sûriyê bêne parastin. Dema ku Esed reviya û HTŞ dest danî ser desthilatê, Ortagos ji Bloomberg re gotibû divê Amerîka Kurdên Sûriyê biparêze. Her wiha eşkere kiribû ku divê piştrast be Amerîka ku Kurd li Sûriyê têne parastin û Nabe rastî êrişan werin, gotibû, ji ber ku Kurd dostên gelekî nêzik yên Amerîka ne di şerê li dijî DAIŞ'ê de. Fermandarê operasyonên Swêda Şêx Merwan Zîq ji Rûdawê re got, Gelê Sûrî bi deh salan êşeke mezin ji ber dîktatoriya dîktatoriya rejîma berê kişandine û hêjan e ku jiyaneke azad bijîn. Şêx Merwan dibêje baştirîn sîstem ji bo Sûriyê ne navendî ye yanî lemerkezî ye û nenavendîbûn dibêje nayê wateya parçekirinê. Tekez dike ku li Swêda hêzeke serbazî heye ku dikare şertên xwe, mercên xwe li ser hikûmeta Sûriyê ferz bike. Pêwîstî bi hişmendî û karê hevbeş heye. Pêwîst e em bigihîjin encamekî ji bo pêşketina welat ne ku ji bo paşxistina wê. Dema em bigihîjin fitneyê em ê paş bikevin. Destê me dirêj e ji bo hikûmeta Şamê û hemû cîhanê. Pêwîst e em ji mijara kêmahiyan xilas bibin. Ez weke welatiyekî Sûriyê, hemû samanên Sûriyê yên min in. Em weke Sûrî me êşeke mezin ji ber rejîma berê kişandiye. Em daxwaza welateke elmanî, demokrat û sivîl dikin. Em daxwaza welatekî dikin ku yasaya wê serwer be. Welatekî bi heman çavî li her kesî temaşe bike. Nenavendî çareserî ye, ne cudaxwazî ye. Divê em sîstema nenavendî pênase bikin. Nenavendî tê wateya ku ne her tişt di destê desthilata Şamê de be. Me şer kiriye û me cîhad kiriye da em bigihîjin dewleta yasayê. Eger sîstema navendî bimîne tê wateya em vedigerin dewleta dîktatoriyê û ferzkirina defaktoyê. Em dixwazin kar û barên xwe yên parêzgeha xwe birêve bibin û bila em girêdayî Şamê bin. Em dûrî çekan e û naxwazin çekan bikar bînin lê em bihêz in û dikarin şertên xwe li ser Şamê û bilî Şamê jî ferz bikin. Rûdaw çû nava parêzgeha Swêda. Nerîna welatiyên wê parêzgehê di derbarê Sûriya pêşerojê de stand. Jineke Dirûzî çi dibêje? Dibêje sîstema herî baş bo Sûriyê federalî ye. Kurd jî federalî dixwazin. Welatiyekî din jî got, pêwîst e kongreyeke niştimanî bê sazkirin û di kongreya niştimanî de hemû alî beşdar bibin û di kongreyê de biryara pêşeroja Sûriyê bidin. Bi nêrîna min federalî rizgarker e yan jî sîstema nenavendî weke Şêx Hikmet Hecerî dibêje dibe ku nêrînên din hebin her kes azad e ev nêrîna şexsî ya welatiyeke Swêda ye. Swêda beşeke Sûriyê ye. Em cudakirinê naxwazin. Em Sûrî ne û ev gotina me ya destpêkê û dawiyê ye. Em ê her bêjin em Sûrî ne. Ji mafê Sûriyan e ku sîstema birêvebirina xwe diyar bikin. Lê ev yek di diyalogeke giştî de tê diyarkirin. Em weke gelê Sûriyê em daxwaza Sûriyayeke yekgirtî bi erd û gelê xwe dikin. نريد حكومة أو شكل لا مركزية إدارية لتضمن. Em hikûmetekê dixwazin yan sîstemeke nenavendî ya îdarî da ku mafê me bê parastin. Maf û taybetmendiyên me hene. Ev maf û taybetmendî ne tenê ji bo parêzgeha Swêda ye, lê piraniya parêzgehan ev taybetmendî hene. Em sîstemeke welatîbûn, dadmendî û mafê mirovan dixwazin. Piraniya xelkê Swêda sîstema nenawendî bo xwe guncav dibînin. Ev sîstem tên wateya parastina pêkhateyên Sûriyê û parastina maf û taybetmendiyên hemû pêkhateyên Sûriyê. Sîstema nenavendî li ser bingeha hevbeşiyê tê avakirin, ne li ser bingeha pişaftinê. نظام الحكم اللامركزي قائم على مبدأ التشاركية وليس على مبدأ.